Dihokê ferhengeka xwe ya ziman û edeb û roşenbîriyê ji dest da. Îsmaîl Tahir Cangîr rojnamevan û nivîserê diyarê bajêrê Dihokê, el şeva 12 li ser 13 vê mehê bi egerê celta dilî giyanê xwe ji dest da û çar zarok li dîv xwe hêlan. Îsmaîl bi kesekê rastgo û sadet hate niyasîn û ta mirina xwe jî kirêdar bûye û ne xanî û ne trombêl jî nebûye. Spêdî wekî hemî roja ku îhtiyadiyê ji xew re bûy, wekî her roj bilekis ev ê rojê cantir karê xwe kiribû, pitir xwe lêk dabû, yî çûye cihê xwe de ma xwe kirî û piştî hingê dîsa yê hatiye mal, nav mal bi xwe de. Celta diliya bû çêbûy. Elhamdulillah ew tişt çêbûye Xwedê hez kirî. Her çawa bîtin, her çi tiştê Xwedê hez biketin elhamdulillah em pê razî ne. Çar zarok li dîv xwe re hêlan. Em sê bira û gel xişkekê jî. 2010 me bavê xwe ji dest da ji celtê. İsmaîlê bûye bavê me û her şevî jî însanekî gelek sebir bû, tehemil bû, însanekî rastgû bû, însanekî rehm bû, dilî gelekî mezin bû. Çi cara direw ew netî melaqî jî gelek hejê nedikirin. Xwe mezin kirin hema her hîç li def nebûn. Civatekê jê rê nivîsba şiya wek serokek jî baxivît, şiya wek zarokek jî baxivîtin. Hemî mecala da gelekî zîrek bû, bi aqil bû. Rastga wî her ew çend bûye jî. Ez şêm dehan derfeta bû te bijim ku bo çê bûyne destdirêjiya wî biketa newîdî bes nekiriye. Dehan mensib jî îhtîmala refs kiribûne ku pare pê ve bêt a newîdî bîtin. Jiyan defî tiştekî sada bû. Xwe jî kesekî sada bû gelek. Jiyan jî gelek sadeyî werdigirt. Te ratibek hebît, mûçek hebît, xizana xwe bi xwe dan nanekî bixwî, karê xizmeta giştî bikey ev e giring bû li defî. Devera Badînan du milyon. Îsmaîl Tahir xudanê deh pertûkan e û zêdetirî deh pertûkên dîtir jî amade kiribûn bo çapkirinê. Ew rêveberê pertûkxanên giştî bû li parêzgeha Duhokê. Digel her kesekî yê sade û vekirî bû û digel fermanberên xwe jî mîna hevalekî bû. Dîl ji binemayên ayînî û hizbî û eşaîrî reftar dikir û xizmet berjewendiya giştî de dikir. Yanî mirovî çi cudahî nedît ku te bijî ev e çi hizb e, çi ayîn e, çi eşîr e, çi netewe ye. Guncandinek hebû. Gelek heş xizmetê dikir. Yanî gelek cara miraci'ê daêtin ekser çû xurfawî da gazî fermanberek ket werin xizmeta vî miraci'î bikin. Yanî qerebûkirina kesê wekî mamosta İsmaîl ya bi zehmet e bo qerebûkirinê. Hem ji layê edebî ve, hem ji layê rojnamevanî ve, hem ji layê civakî ve bi rastî jî kesatî bû. Û gelek piştevanê genca bû. Û reftara wî geleka baş bû li gel fermanbera. Yanî me hizir nedikir rêveberê me. Ew wek hevalek bû. Yanî fermanberên me wisa yê diketîne xemê yê kê nêzîkî nêzîkî wî mir ba hind êciz nedibû. Yanî hind hemî bo êciz in û Seydayê İsmaîl jî dubare nabitin. İsmaîl Tahir li sala 1969 li Duhokê ji dayik bûye. Û di jê 52 saliyê de wexera du mahiyê kir. Di temenekê kurt de xizmeteka mezin pêşkêşî bajêrê xwe kiriye. Kesayetî û sadeya wî bûye eger texa genc û xandevan û roşenbîran nêzîkî wî bibît. Lê qeder ew bû xelkê Duhokê xweştiviyekê xwe ji dest bide ku qerebûya wî ya bi zehmet bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.